Silav û rêz hevalê têja, silaveka taybet bû xelkê Zaxo, devera Zaxo. Birayet ezîz, gencet Zaxo, xelkê Zaxoyê xoragir. Babetê min ev rike li ser hilbijartinê ye û dengdana xelkê Zaxo, devera Zaxo, ew nahiye û gund û tecemuatê dewr û berê Zaxo. Ez li vêre peyamekê digehînim hewa, ez li vêre hinde tişta bi hewa rewnd dikim, ez li vêre hinde tişta dihînim me bîra hewa. Wextê hîn çine dengdanê, berî hîn çine dengdanê hizira xwe tê de bikin, paşê hene dengdanê. Helbet tiştê herê mezin li wê deverê hey ew jî gumirka Îbrahîm Xelîl e. Gumirkeke ve serê 33 sala ye. Hezaraha trêlên dolara bo binemalê birîne. Gumirkeke ku hîn hemî baş dizanin dahatê wê çend e û hîn hemî di çi hal da dijîn, di çi wez'e da dijîn û ew dahat bo kê çît û bo kîj binemalê çît. Xelkê Zaxoyê bi şeref. Xelkê Zaxoyê hişyar. Zaxo Em şên bêjîn girîngtirîn cihê stratejî ye li hemî Kurdistanê. Derwazeka geleka giring e, derwazeka geleka mezin e. Nefta lê cihekê sirûştiyê ciwan e, derwazeka giring a lê hey, lê xelkê vê deverê yê bêbeş e ji hemî tiştan. Berê xwe bidene Vê desthilatê serê 33 sala çi bi serê we îna ji kuştina xelkê hewê şoreşgêr û nimûne gelek in Sadiq Emer e û gelekê dî di wê deverê de hatine şehîdkirin ji ber ku boçûneka cêwaz hebûye li gel bide mala Barzanî. Her wisa Girtina gencê Zaxo, her wisa te'dayî li xelkê Zaxo û her wisa girtina erdê giringê Zaxo bo hindek kesên ku girêdayî binemalê be. În va tişta hemiya zanin. Ji bilî wê jîngeha Zaxo çend hatiye pîskirin? Jîngeha Zaxo çend hatiye pîskirin? Ev tirêlê di nav te ev ê çi ne ku nafit jê te hate xwarê û cade hemî dibûna nafit û ew jîngeh bi sedan salê dî çênabît û û tûşî xelkê Zaxo dê tûşî nexweşiyê gelekê mezin bît û yê dibûn jî. Ev hemî sebeb ev desthilat e. Ev desthilat e kiye? Partî Demokratî Kurdistan e. Partî Demokratî Kurdistan kiye? Mesûd Barzanî kurê xwe birayê xwe ne. Vêca vê carê dengdana hewa zora giring e. Dengdana hewa lê ser hindê bî dê bêje ka nê mafê min, ka dahatê Îbrahîm Xelîl, ka dahatê nefta Tawkê. Ev e zora giring e hîn ser vê xalê hizrê xwe bikin û bîr lê bikin û piştî herin bi wijdaneka rehet dengê xwe bidin. Dengê xwe nedene wê hizbê eva 33 sal e dahatê Zaxo devera Zaxo bi xwe dibet û çend qereqozek bi xwe jê girtîn. Hinde tişt taybetî ne ber û xelkê wê deverê wekî dî hemî yê bê ber e. Kesekê îna Zaxo bi navê Guhdar Şêxo ke serperiştiyarê devera yan îdara Zaxo ye. Ev Guhdar Şêxo ye helbet kornîşekê çêkirî. Kornîş tiştekê ca nehatiye çêkirinê. Ne ku ez gel nînim nehête çêkirinê. Bes kornîş mesrefa kornîşî Parê nefta tawkê yê nîv rojê ye, ne rojeka kamil jî. Ew parê li kurdî jî serf kirî, parê nefta tawkê yê nîv rojê ye. Vêca vê neke ne bine ser serê xelkê. Guhdar Şêxo, filmê te yê sotî, ew şanogeriya tu pê hatî û tu pêşkêşî xelkê dikey, ew filmê tu çê dikey û pêşkêşî xelkê dikey, xelkê bawerî bi wan filma û bi wan şanogeriyê te danîne, Şanogeriyê te sotî de, filmê te sotî de, ew şaw ewa tu dikey di nav xelkê de ya bêbawer e û bi xelkê bawerî penîne. Guhdar Şêxo, eger tu yê rastgoyî kerem ke, kerem ke here bo xelkê za xwe diyar ke dahatê nefta tawkê va hinde sala çend bû, dahatê gumirkê çend bû û xelkê za xwe çend îstîfade ji vî dahatê kiriye. Çend nisbe ji nefta tawkê bo xelkê xelkê Zaxo çûye. Qanûneka li Iraqê heye dibêne petro dolar her bermîlekî dolarek bo xelkê wî cihê ew ê nefta jê derdikevît. Ka were guh da şerxû filmê te û şanogeriyê tu pêşkêş dikey kerem ke bo me bêje petro dolarê Zaxo çi lê hatiye û çi bo xelkê Zaxo hatiye kirinê. Hîn bi hindek mikyac û hindek potoksên biçîk serûçava biden Eva xelk bawer bi vê tiştî naket, xelk rastiya vê tiştî zanîn. Kul û derdên xelkê 33 sala dilê wa da û dizanin hewayê çi bi serê xelkê înay, dahatê vî xelkî kî ve çûye, xelkê bêbeşe were bo min xestexaneka modern Zaxo bîne, were bo min heta nika qutabxanê Zaxo du dewam û sê dewamê tê ve tê nekinê, cadê Zaxo, dewrûberê Zaxo, gundê Zaxo were ya ji hemiya xirabtir. Dewleta Tirk hatiye dewrûberê Zaxo û ya her gundekî bombebaran diket, ya xelkê ji nav gundê te wa derexî bi kerem ke guhdar şêxo were bo me bêje bo kanê ew gundê gundê xwe berdayîn. Sera vê topbarana Tirkî, sera vî şerê Tirkî. Hewa çi kiriye bo vî xelkî? Hewa çi kiriye bo va gundiya? Hewa çi kiriye bo wa birîndar ku topbaranê Tirkî hatine birîndarkirin yan ew malbatê hatine şehîdkirin? Hewa bi şehîd qelem nedayne heta nûke. Vêca hîn bên bo me kurnîşekî çêkin, hinde para neden û bêjine xelkê me xizmeta zaxoya kirî. Eve direweka mezin e heke hewa kir jî bit hîn mecbûr in ser difna we hîn bikin. Ji ber ku hewa bi hezarha trêlê dolara yêş Îbrahîm Xelîl û nefta Zaxo birîn û hewa tiştek bû xelkê Zaxo nekiriye kurnîşekê û çêkirî û hindek kesê nêzîkî binemalê û Mesûd Barzanî û partiya wî yê zengîn kirîn li Zaxo. Lewma daxwazê ji xelkê Zaxo dikim. Destê xwe dane ser wijdana xwe û roja dengdanê herin dengî bide her hizbeka tu dê bidê bes nede wê hizbê ewa 33 sala dahatê gumirka İbrahim Xelîl bet ewa 33 sala te te çewsî te feqîr ket te hejar ket gencê te kuştin gencê te êxsîne zîndanê ewa 33 sala destê we destê dijminî da tên gundê tewa topbaran dikin çiyayê me Kurdistanê disojin dengî nede wê hizbê dengî nede Binemalekê ku tu baş dizanî kurêt wan bes minasibata têne defa hinde risma digirin bû propagandêt hilbijardinê. Dengê bide wan kesayetiya ew ê ku rastî dihêl xizmeta xelkê Zaxo bikin. Çendîn kesayetiyêt baş vê carê xwe kendîd kirî di lîstên cuda de li devera Zaxo Herin dengê xwe bidene wan û nedene Partî Demokratê Kurdistan. Dîmayîkê dubare silav û rêz bo hemiya û dibêjime guhdar Şêxoyî film û şanogeriyê tu pêşkêşkey bê mena ne, çi qîmetî ne û kesê bawerî pê nîne. Bimînin di xweşiyê û rojeka xweş.